Oliver Twist, Charles Dickens, Vaşanxaneya Aram. Romana Charles Dickens a binave Oliver Twist bi tevgera Redur Dicle ji Vaşanxaneya Aramê derket. Charles John Hafham Dickens di 1812-yan de ji dayîk bû. Di 15 saliya xwe de li cem parêzerekî xebitî. Di 25 saliya xwe de bi berhema xwe ya yekemîn The Pickwick Papers meşhur bû. Bi romana Oliver Twist da ku di nava klasikên zarokan de cihê xwe digre, li hemû cîhanê bi nav û deng bû. Rexnegir û nivîskarê Îngilîz, weke romanûsê herî bi nav û deng yê serdema Victoria tê qebûl kirin. 58 salan jiya û 15 roman, 5 çîrok, bi sedan kurte çîrok û maqale nivîsîn. Dickens ji bo perwerdehî û mafê zarokan jî têkoşiya. Oliver Twist romana dudiyan a Charles Dickens'ine. Di sala 1838-an de hatiye nivîsandin. Oliver li sêwîxaneyekê têdinê. Wexta dibe 9 salî wî dibin sêwîxaneyekê dinê û li vê derê ji ber ku şorbeyeke din dixwaze müdirî sêwîxaneyê wî dide ber destê darbestvanekî. Li vê derê jî neheqî û tehdeyeke mezin lê tê kirin. Li bajaran di nava avahiyên din de mal hene ji bo mirovên hejar hatine veqetandin. Kesên bê mal û milk diçin wir. Ji wir redbêjin mala hejaran. Aha Oliver Twist jî di maleke wiha da çêbûye. Diya wiya ciwan û nexweş di nava cihê xwe de razayî bû. Dixtorek û jineke extiyar li ber serê wê bûn. Dixtor kurê wê xist navlepên xwe, jinikê buwan livên xweyên zuha û çilmisokî hişka demê pitika xwe maç kir. Dûre serê wê ket ser balîfê. Miribû. Dûre Oliver şandin maleke din ku 20-30 zarokên hejar lê diman. Zarok birçî diman û gelek ji wan dimirin. Oliver nemir. Lê zerhemî, zehîfokî û tim birçî bû. Roja ku Oliver bû 9 salî, tevî du hevalên xwe ji manê ra got em birçî ne. Lê manê li wan da û ew xistin odeyeke tarî û derî li ser wan dada. Oliver bêkes hew îdare dike direve û berê xwe dide Londrayê. Wexta li taxeke perkendeya Londrayê tî û birçî digere, leqayê dogerê hîlebaz tê. Axirî doger wî daxilî nav çeteyeke cibkesirana dike. Roj didan du rojê derbastibûn. Oliver li odeya Fagin rûniştibû û nîşanên ser destmalan derdixistin. Carcarina wî jî lîstika ku berê jê re hatibû gotin dilîst. Axirî Oliver beriya hewaya paqij kir û ji Fagin xwest ku bihêle ew jî bi Dawkins û Charlie Bates re biçe kar. Sibehekî zilamekî extiyar destûr daye ku wan re biçe. Her sê zarok hêdî hêdî meşiyan ketin rê. Hingî hêdî meşiyan Oliver merax kir ku kajbera çi diçin kariyan anna. Hingî hêdî meşiyan Oliver merax kir ku kajbera jî diçin kariyan na. Dawkins ji nişka ve sekinî. Tiliyên xwe birin ber lêvên xwe, bi baldan hevalên xwe bi paş ve tamdan. Oliver pirsî, çi bû? Dawkins got, hûn wî zilamê li cem pirtûk firoş dibînin? Aha, tam derbe. Oliver Twist destaneke wêrekî û duristiye ye. Têkoşîna zarokekî bêkese li dijî çeteyên dizî. Zarokên Kurd êdî wê vê pirtûkê karibin bi zimanê xwe bixwînin.